Em îroj li Helebê di taxeke biçûk de, du taxin biçûk, hawîrdorê me hatiye dorpêçkirin û gef û gur ji me re têne lidarxistin ku dev ji taxê berdin, lê hevalan bersiv da weke bi şêwazekî fermî em dev ji taxê xwe û gelê xwe bernadin û em ê li vir bin, kêlek gelê xwe bin. Ev mesajekî û weke dibên erkekî herî mezin e ku îroj bi saya vê rêxistinê yanî rêxistinkirina gel, gelê me hişyar e. Ev şerê taybet ê ku me re tê kirin, dîmena di Facebookê de derdixînin. Em tirsa me ji vê nîne, ji ber em hemî yek in, em destek in, ti carî em ê taxên xwe bernedin. Bes li Helebê heya niha gelê me li ber xwe dide, em hewl didin ji milê mirovî ve nanê gel, xwarina gel, kehrebe û av bêye dabînkirin. Ev jî ji ber ku berê me hesabê xwe kiriye, ne ku ji nişkê ve yanî em ketine vê rewşê, me dizanî wê an ji rejîmê de an ji hêzên din de wê êrîş bêne ser me. Hesabê ji 2018 û vir ve têne kirin. Em nabêjin ev tişt yanî ev pêwîstî, pêdivî wê heta heta têra me bikin lê heya astekê wê têra me bikin û em ê li ber xwe bidin. Ev mesaja gele ana li Helebê em weke Komîta Ana Ragandinê ê girêdayî Meclisa Giştî ya ê Helebê em vê mesajê didin, gelê me li milê Cezîrê li gel me ye, dilê wan bi me re ye, hêza me heye, em ne bi tenê ne û ti carî wê hevalên me li wî milî me bernedin. Baye di milê ragandinê de, di milê têkiliyên din de jî em bangawazî dikin ji bo rêxistinên navnetewî, ji bo hemî kesên têkildar ku haya wan ji me hebe, em bangawazî dikin ku xwe megînin. Yanî têkiliya me re çêbikin, zextekê li ser van çetan bikin.